Fethi ve axıftına cigiri serokê MHP Fethi Yıldız tu şekilde seranser eşkere bû. Çi bû ew di serî de zatî wekî bên peyvajo bênav bû. Bênavarok bû jî yani. Dêleme de ew vekirî bû. Lê heya niha vekî İttifaqa Cumhur ew neeyna ziman. Navê komisyonê hûn dizanin vekî çareserkirina pîskrêka Kurd ne. Çi lêkirin gotin komisyona em mêjin yekîtiya netewî hevgirtin, biratî û demokrasî lêkirin. An ku em dibêjin ya bişkovka yekem bi şaşî hate bişkovkirin û ew berdewam e. Berê vê du roja cigirê serokê MHP'yê giştî Fethi Yıldız di civîna xwe yê İstanbulê de daxwaniya xwe da got ki xeta me yê sor qalê sereke ê çar ya destûra bingehî û qalê çel û du û şeş û şeşan ew xeta me yê sor e ew şeş qalana nê nîqaş kirin nê got. Dixwazim ayî bêjim niha heger qalê sereke yê çar emîn yani ê emîn دوێنێ یەک دەولەت یەک زمان یەک نەتەو nê nîqaşkirin nê guhartin yek du dîvî qala destûra bingehê ya çel û du ki dibêje zimanê perwerdeyê li Tirkiye dervayê zimanê Tirkî qet bi zimanekî em bên zarok di dibistana da zimanê dervayê Tirkî bi zimanekî perwerdayî nê kiryar kirin. Yani tenê zimanê Tirkiye, zimanê Kurdî aynı zimanekî dî qet nawe zimanê perwerdeyî di Bizistanê de. O madde 6 dibêje ki kî bi girêdayî hemwelatiyê girêdaye ew Tirk e. Yani ew çax eger 6 nê guhartin çel û du nê guhartin ne wisa ew saleke ew qas diwêniya gotûbêj ew qas civîn ew qas bank ew qas em bêjin xir û gur wek em dibêjin e çi ye yani ew ê çi bê çareserkirin xweya ki di serokê cigirê serokê MHP Fethi Yıldız tenê bi navê xwe ne kanete me ew ki bi navê İttifaqa Cumhur axivî em baş dizanin ki ew pêvajo ye ki bi nîzika saleke dest pê kiriye serokê MHP Devlet Bahçeli bi banga wî hatû dest pê kirin ji bo vê helbesta partiya wekî neteperwer ya MHP gelek giring e xweya ki vekiriyekî nav tune bû nabarok ji hêla mesela Kurda tune ye îro li ser wayî diskine wayî jî bêjim komisyon li ser çareserkirina mesela Kurd an Kurdistanê naskin ye li ser encamê em bên pirsgirêka Kurd diskîn ye daxwaz armanc dike ki encamê wî çinin wana lohlê rakin ve ben qayîm hatine qayîn kirin ew encamê pirsgirêka Kurd ne wisa girtîn siyasî döndürdanin ew encamên ne çareserkirina mesela Kurd e bire ew gavana bên gavitin gavê lêz gavê ki encamê pirsgirêka Kurdin bire bên çareserkirin lê em baş dizanin ki gelê me baş dizane ki ew çareserkirina mesela Kurd nine.